Cemîl Bayik nexuyaye ev demekî heye li ser medya PKK derneketiye û êrişî Kurdistana Iraqê nekiriye, êrişî KDP û malbata Barzanî û êrişî wan nekiriye. Em hîn bûne, em li ser êrişên Cemîl Bayik perwerde bûne. Niha Camêr Bêdengê temaşe dike nûçe jê re tên mala Apo li Îmralî, vîleya Apo, koşka Apo li Îmralî ber bi dawî ve diçe û Cemîl Bayik hîna di quncika de ye, di şikefta de ye, di bin ewlekariya Yekîtî Niştiman û di bin ewlekariya Îranê de ye. Îran wî diparêze, Yekîtî Niştiman wî diparêze. Eger rewş bi vî rengê hanê be, dibe ku Cemîl Bayik xwe bi tenê bibîne. Xuyayê xwe bi tenê bimîne. Niha rewşa Apo xweş e. Îdî rêklam û propagandaya Apo, xweşikkirina Apo, mezinkirina wî û nepixandina wî û tirempekirina Apo ji PKK çûyî MHP. Îdî Dewlet Baxçelî, endamên MHP, serkirdeya MHP pesnê Apo didin, wî wekî lîder dibînin, wî wekî serok dibînin, önderlik dibînin, wî wekî Atatürk dibînin kî MHP. Abdullah Öcalan xapo li cem MHP wilo bîyê değerlî, bîyê önderlîk, bîyê lîder, bîyê nizanim çi. Dewlet Baxçelî jî dibêje endamên MHP jî vên van nerînê hanê îdî derbas kirin. Ji ber çi? Gelo ji ber ku Apo bi rastî mafê Kurda diparêze yan Kemalîzmê û faşîzma Tirk û dewleta Tirk û dewleta kûr a Tirk diparêze. Kesekî ji nava AKP pesnê Apo biditine. Heta niha tune dibe ku sibe hebe. Kesekî ji nava CHP jî wir rabe pesnê Apo biditine tenê heta niha di nava MHP de ye. Pesendariya Apo di nava MHP de maye du demê pêş de wê fireh bibe hemû partî û rêxistinên dewleta Tirk, çepê wan, rastê wan, radîkalê wanê îslamçî, radîkalê wanî neteweperest hemû alî wê pesnê Apo bidin ji ber ku Axapo kî ye? Serokê gelê Kurd e. Serokê Newewî ye. Önder Apo. Önder Apo MHP pesnê wî dide. Werin li vê sosretê, werin li vê qebhetê, werin li vê gosirmetê temaşe bikin. Ka em çi bêjin yenî? Li gorî agahiyên belav dibin, koşka Apo, qesra Apo li Îmralî bi dawî avahiya wê bi dawî bîye niha mobilya jê re tînin û hemama Apo çawa bi, banyoma wî çawa bi, dema serê xwe bişo, kursiyê wî, tuwaletê çi bi, sîremîk û porselanê wî yanî avahiyê qesra Apo, vîleya Apo li Îmralî amade ye li ser kilîtê li benda Apoyê ku here ji xwe re têdirazê odê wî pir in maşallah li gorî agahiya. Odeyê ji bo razanê, odeyê ji bo xizmetkara, odeyê ji bo ewlekariyê, odeyên ji bo mêvan a û hesabê mêvanê wî kirin yanî ku hin mêvan werin rojek û di roj û sê roj li cem Apo bibînin wekî malê Şamê. Hesab kirine yanî ku yanî ên wekî berê xizmeta Apo dikirin, xizmeta derûnî û tenduristî û psîkolojî û jê re mesajê çêdîkirin, dilê wî xweş dikirin,
پێر حەنەکمەنەکا دەکردن کێف و حەنەکا پێر دەرباز دەکردن حەسابێ ئەو ڕۆژێک و لە شامێ دەقەداند لێ ئێمرا لێ بەقەدینە بەرێژی بە بەحث کرد و ئاپۆ نایە ئانا کو ئاپۆوی سەربەست بردن نایە ئامەدێ ناچ کوردستانê naçe Şirnexê naçe gundê xwe naçe mala xwe naç dibiçî jî wê li bin parastina dewletê dibiç kesekî çê xwe jî neynê ji ber ku xizmeta Apo ji dewleta Tirk re kiriye divê dema hanê de ji dewlet baxçelî bêtir Apo xizmet dewleta Tirk kiriye ji Recep Tayyip Erdogan bêtir Apo xizmetê dewleta Tirk kiriye dewlet berpirsyariya parastina Apo ji dewletê tê xwestin niha xaniyê wî tê avakirin ava bûye xelas bîye yanî înşaat xelas bîye serxêrê bi mobilya jî edem qîbelkî li dawî hatî jêr mobilya wî jî ew kirine ve hazir kirine hema resmî îlan bikin Apo li çû hebsa ew ê navê bikin hebsa malê çi vîleyê yanî vîleya wî û rewşa wî û xizmetkarê wî û Apo îşê xwe bi dewleta Tirk re xweş kir û feqîrê Cemîl Bayîq di nava şikefta de û dibin rehma yekîtî niştiman de yê û dibin rehma Îranê de yê û ê raborûne û bêje qade pew malbata Barzanî û êrîş bike tiştek jî derneket Xapo hemû wa xist bêrîka xwe û tiştek jî Cemîl Bayîq re derneket gelo Cemîl Bayîq wê vê jiyana hanê vê bihuşta hanê li Apo biherîmîne neherîmîne ez vêya nizanim ez vêya nizanim ez nikarim bêjim wê biherîmîne ez nikarim bêjim na jî û lo jêrbihê lê bi vî rengê hanê derbas bive û hemû tiştê xwe xweş bike û Kurda û PKK û sîlah û çek û şehîd û xwîn û hemû tişt werin firotin ji bo xatirê Abdullah Öcalan û xewa wî û qoltiqê wî û qenefeyê wî û yetaxê wî û textê wî û razana wî û rabûna wî û tualêta wî hemû tişt ji tê keve xizmeta Apo û Kurd xem nake çi bin serê wan zarokê wan warin kuştin koçber bibin derbeder bibin ling û distê wan biçe çavê wan biçe tenê ji bo xizmeta yanî qûnaxa Apo sağ be qûnaxa Apo ji gelê Kurd re û ji gelê Tirk re sağ be hûn derlikir bere rehetiya xwe bistîne xem nake ji bo rehetiya Apo rehetiya canê Apo çi tê serê Kurda xem nake di qûnaxa ku dewleta Tirk koşka Apo ava dike vêleya wî ava dike û mobilyetîne têde datîne ji hindir û ji derva jê re hazir dike dewleta Tirk gef li rojava dixwe temaşevanê hêja win tehdîdê hekan fîdan dibînin tehdîdê dewlet baxçelî dibînin pesnê Apo dide û êrişî Qesedê û Hesedê û rojava dike pesnê Apo dide û êrişî Barzanî û malbata Barzanî dike kî dewlet baxçelî xalê Apo dewleta Tirk a kûr û a resmî a eşkere û a veşartî êrişî Qesedê û Hesedê û destkeftên Kurda li başûrê Kurdistanê li rojavayê Kurdistanê dikin û pesnê Abdullah Öcalan didin dikeve aqila dikeve mejiyê we ka bêjin bere ev kesê ku komenta dinivîsînin û êrîş û xebera ji mir dibêjin bênamûs tu pera ji mîtê distînî tu pera ji kî distînin mala minê namûs ji poz û dev û guh û qûna wan diherike namûs bûne bavê namûsê bûne partiyê û rêxistina namûsê namûs ji Apo de koşka Apo di êmralî de distiran gerek li ser were gotin kî vê mesela hanê eşkere kir vê nûçeya hanê vê înformasyona hanê eşkere kir koşka Apo evî
evî biraderê hanê eşkere kir, ji xwe re lê binirin. Li ser medya PKK wilo avêt meydanê. Mustafa Sarîkeya